Karmendên alîkariyan lezê dikin di hewlên rizgarkirina kesên saxmayî ji bin avahiyên heriftiyên erdheja roja Duşembê de. Rêveberiya Xweser li Bakurê Rojhilata Sûriyê alîkariyan dişîne herêmên erdhejê li jor kontrola rikaberiyê. Û lê demê gotara Serokê Îranê li Bîreweriya Şoreşa Îslamî hakkaran televîzyoneke dewletê kira armanc. Dem baş, Dexîle Şemo hîviya demên xweş ji we re dixwaze digel bernama Kurd Connection ji Dengê Amerîka. Niha li Washington demjimêr heftî spêdeya roja Yekşemê ye. Şeş rojan piştî erdheja bi hêza 7.8 li bajarê Gaziantepê yê Tirkiye dayî, hêjta karmendên hawarçûnê di nav xerbeyên avahiyên heriftî de kar dikin bi hîviya rizgarkirina kesên saxmayî. Li gora hejmarên saziyên fermî di du erdhejên bi du hev re yên şeşî Şibatê Duşemba borî nêzîkî 30,000 kesan li Tirkiyê û li Sûriyê jî mirine. Herêmeka berfireh a Tirkiyê ber bi wêrankariyê ketiye. Bandora erdhejê li deh parêzgehan li başûrê rojhilata Tirkiyê ketiye û wê şiyanên tîmên xwecihî û yên biyanî jî ji bo hewlên bi lez yên rizgarkirinê her berteng dike. Doh Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan ragihand ku erdheja li Tirkiyê nêzîkî bitir ji 22,000 kesan kuştine. Jimara têkraya miriyan li gora saziyên fermî yên li Tirkiye û Sûriyê jî gihaye nêzîkî 30 hezaran. Jimara qurbaniyên wan erdhejan her tê û bilind dibe û hîviyên rizgarkirinê jî lawaz dibin li demê ku karmendên hawarçûnê û rizgarkirinê yên xwecihî û yên biyanî jî şer bi demî re dikin ji bo vedîtina kesên li jêr avahiyên hereftî de mayîn. Serok Erdogan seredana Kahraman Mereşê, Amedê û navçeyên dî yên wêranbûyî yan ku ziyana erdhejê gihaye wan, Wî soz dane ku hikûmeta hikûmet tu kesî piştguh nahêle û dê di salên dahatî de dest bi avakirina xaniyan bike li parêzgehên dest yan li wan parêzgehên ku erdhejê wêran kirine. Peyamnêrên Dengê Amerîka li Amedê Xelîcan Farqîn û li Enkerê Eyûb Demîr niha rasteb xwe bi me re ne ji bo agahiyên dawî. Dem baş Xecê em li cem te dest pê bikin û dengvedana seredana Erdogan Û sozên wî çawa bû li herêmê? Belê, do tevî Erdogan, Hevseroka HDP'ê Pervîn Buldan û Serokê CHP'ê Kemal Kiliçdaroglu jî li Amedê bûn bi rastî jî di heman saete de li Amedê bûn lê her yekê li cihêkê bûn dexîl. Recep Tayyip Erdogan Serokkomarê Tirkiyeyê li Kayapınarê parkek tercîh kir ku li wê derê 163 çadir hatibûn avakirin. Yanî em dikarin bêjin ku piçekî derekî aram bû ji xwe li wê derê daxuyaniyek da û behsa hin biryarên ku ragihandine kir. Her wisa hin rêxistinan hin partiyên siyasî jî rexne kir ku got ev der ev roja yekîtiyê ye hevgirtinê ye lê dixwazin ser vê ya siyasetê bikin. Piştî şûnda çû bajarê Rihayê. Pê re em dikarin bêjim ku şandeyek bilind jî hatibû. Em berdevkiyek Serokkomariyê hem jî gelek wezîrên berê. Lê di aliyekî dije dema di kêliyê ku wî daxuyanî dida hevserokê Serokê CHP'ê û hevseroka HDP'ê jî li ofîsê li ber Yanî kavilekî, xirmekî apartmanek rûxiya bû. Li wê derê daxuyaniyeke hevpar dan ku ew roj ji wê derê jineka 58 salî hatibû rizgarkirin. Pervîn Buldan gotibû ku hêviya me heye yanî eger di şeş rojan de mirovekî hatibe rizgarkirin hêvî heye lê wê rexnekî kir ku got di eslê xwe de bi van kavilan, bi van xirban a ku di binî de maye ne mirovê me tenê ne hikûmet û desthilatî bi xwe jî di binî de maye ji ber ku rexneyan. Partiyan kir wê jî Serokê CHP'ê bi xwe jî. Serokê CHP'ê jî got bê koordinasyoneke mezin heye yanî got pirsgirêka herî mezin anka ew e. Yanî koordinasyon tune ye, birêvebirineke pak û baş qenc tune ye û behsa yanî wan jî peyamên yekîtiyê da gotin ev êş êşa her kesî ye, bê bawerî, bê mezheb kî bibe çi dibe. Lê ez bawer dikim ji ber ku Serokkomarê Tirkiyê pir li zêde qada negeriya, pir zêde hatina wî jî bandorekî neda lê roja pêşiya wî Wezîrê Edaletê hatibû dexîl ez dixwazim behsa wê bikim. Pir zêde li ser medyayê jî belav nebû ew weke parlamentereke a berê. Li vê derê rastî gelek bertekan hatin. Yanî gotin piştî pênc roja hikûmet li ku derê bû, dewlet li ku derê ye, her kesê me di binî de man mirin. Gelek rexneyan kirin. Lê em dikarin bijin ku bi giştî jî bi rastî jî yanî dengên nerazîbûnê li dijî hikûmetê taybet li derdorê kavilan zêde dibin. Belê Xecî, Xecî digel me bimîne tikaya. Eyûb yanî jimare tên behskirin yanî heta li cem me em bi xwe gelkê Dûdilin dema behsê jimare dikin. Yanî her deqîqeyekê jimare tên guhertin û jimarên cuda cuda hene. Niha li gora hindek peyamên ku berî deqîqeyekê gehiştîn dibêjin ku jimara miriyan gehaye 30 hezaran. Ez nizanim yanî li wir çi behs heye ser jimaran. Dexîl li vir em li gel pisporên erdhejê me qise kir. Dîsa kesên ku civaknas in me li gel wan qise kir rastî. Pirê wan dibêjin ku kavilê ku ana çêbûne an jî erdheja ku çêbûye hejmarê miriyan wê gelek zêde derxîne pêş. Dîsa rayedarên HDP'ê koordînasyona krîzê damezirandibûn. Li wê derê jî li gel wan me qise kir. Gotin ku yanê ev erdheja hanê de dibe ku sed hezarî zêdetir mirov jî dibe ku bimirin. Yanî rastî di warê mirina hejmaran yanî mirina mirovan de an jî hejmarê wan de nakokiyek jî bivê nevê heye him rayedarên siyasî behs dikin him jî yê din. Belê. Baş e, ew dibêjin ku hîvî heye hê xelk bên werin rizgarkirin yan na? Eyûb. Yanî di vî warî de dibêjin tedî çiqas dem belê di vî warî de çiqas dem derbas dibe ji bo rizgarkirina kesan jî bivêne vê xetere çêdibe ji bo ku yanî him sermaye him di bin kavlan de mayîn û bêhna xwan dibe ku dernekeve rastî ecîliyet dixwazin ji bo wî jî tevahî rexne em dibînin ku li ser desthilatiyê zêde derdikeve pêş. Daxwazeka wisa heye ku lazim e bi erkeka zû derkevin pêş. Xecê tu çi dibêjî yanî ew karmendên hawarçûn û rizgarkirinê li wir li cem te li Amedê çi dibêjin mesela hêvî hêşta maye ku hêşta xelk bên werin rizgarkirin sax mabin di ben wan xirbeyan de? Tu dizanî di alî mesela hewarçûnê de ciyê herî bi şans ez dikarim bêjim ku Amed e. Çunku di saeta pêşî de li her xirbekî, her xanîkî ku bû xirb tîmekî çûn û xelkê xwecihî bi xwe jî alîkariyê dan wê derê. Taybet li bajarê dê rewş gelek xirab e û wekî ku Eyûp jî destnîşan kir eger sermaka ewqas dijwar tinebûna dexîl ji ber ku bi şev dikeve bin sifrê sê derece. Yanî xelkê normal jî nikare li derve li ber sermayê bisekine. Îcar rewşa kesên ku di binê kavilê de helbet em dikarin bêjin ku mucîze ye lê dîsa jî car carna xeberên ku kêfa meriv jî tîne derd tên. Mesela do jinekî ji Amedê li Xatayê zarokekî di mehî derket lê pispor jî dibêjin yanî dibêjin ku ne tenê pispor kesên ku anka kes û karên ku xizmê wan di binê van xirban de mane em diaxivin ew jî dibêjin dibêjin êdî yanî tenê anca mucîze lazim e ji bo me. Endê em jî zanin ku Hêvî nemaye, bes em tenê dixwazin meytê wan saxlem û yek perçe em bistînin û wisa dirûv lê dixe kesê ku hatine vê dere piştî heft rojan, şeş rojan hêviya wan kêm dibe. Belê me me jî vîdeo hene li ser rizgarkirina yan jî derxistina zarokan duh piştî çendeke dî em ê van wan vîdeoya pîşan bidin. Eyûb me dixwast bizanim bandora erdhejê li ser pirsa hilbijartinan. Çendê xuya kiriye û çendê biryar hatine guhertin ji ber erdhejê? Dexil rastî berî erdhejê tevahî mijara Tirkiyê li ser hilbijartinê bû. Piştî erdhejê ez dikarim bêjim ku kareseta ku derket pêş bandora xwe tenê li ser cihê erdhejê na li tevahiya Tirkiyana vedaye. Di nav siyasetê de jî em viya rasterast dibînin. Lê li vê derê yanî li gorî kulîsan an jî hin gotinan jî Tê gotin ku dibe ku ev hilbijartin, mesela Serokkomarên Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan gotibû ku em ê dehê Edarê de viya diyar bikin û dibe ku çardehê Gulanê de jî hilbijartin çêbe. Lê li vê derê dibêjin ku dibe ku ev dema xwe de neyê çêkirin. Seroka Partiya Baş Meral Akşener jî daxuyaniyek da got ez bawer nakim ku ev hilbijartin were taloqkirin. Lê dibe ku di çardehê Gulanê de nebe, di dema xwe an jî hejdehê Hezîranê de çêbe. Belê Xedîcan yanî hindek peyam hene ku alozî derketine bi taybetî jî hindek şer û di nêvbera bo nimûne hindek tîmên hindek welatan karên xwe ragirtine. Li cem we aloziyên ew meselên ewlehiyê û yanî ku bibin rêgir li ser mesela rizgarkirinê derketine yan ne? Ew mesela ku tu dibêjî tîmên ez bawer dikim Hollanda û Almanya bûn. Her wisa doh ji Adiyamanê jî ji Semsûrê jî xeberek wisa hat. Ji ber ku wan got rewşa ewlehiyê ne temam e her em dibînin atmosfera bajêr tê guhertin ji ber wê sedemê fikarê me hene heta ev rewş çênebe ewlehî çênebe em dewam nakin. Ez bawer dikim dîsa dewam kirin. Ji xwe tu zanî wezîrê navxwe jî rexne kiribû gotibû ev ya derew e yan tiştek bi vî rengê tune ye lê Dexîl bi rastî jî wextê meriv ne sehayê be, meriv atmosfer û ruhiyatê wê derê nebîne, meriv pê nahise. Ji ber ku li ser gotinekî jî em dibînin ku ev mirovên xemgîn in, bêçare ne, dikarin bibin pêt û agir bi meriv bikevin. Yanî pirseka te, nêrîneka te yan jî bêçaretiya wan wextê dibînin ku tiştekî li ser yanî her demê ku derbas be li dijî kes û karê wan ê di binê xirban de ne, hêrsa wan zêdetir dike. Yan ji ber wê Bivê nevê yanî bi rastî jî kontroleka a psîkolojîk a li ser erdê jî pir girîng e. Lê ji roja pêşî heta îro jî mixabin mixabin em dibînin ku hê ew yanî avakirina ewlehiyê û çêkirina psîkolojîk a ser erdê a atmosfera erdê jî hê tam çênebûye. Yanî bi rastî jî hê jî gengeşî heye, hê jî kontrol tam li ser erdê çênebûye. Ji ber wê sedemê car caran li vê dera jî em dibînin ku Disekinin lê zêdetir ji ber ku hinkî hê erdhêj dewam dikin ew jî mesela xeterê ye. Ji ber wê dîsa jî hêdî be jî bê naber em dibînin ku xebatên rizgarkirinê didome yanî. Eyûb nûçe hebûn li ser girtina sedan kesan ku ji bo mebesta lêkolûnî ka ka çawa ew hemû avahî di erdhejê de her rifkîne. Yanî me em çi li ser wan dizanin wî wan dengûbasan? Rastî vî alî de yanê erdhej bi hemû awayî ser tê sekinandin. Di him aliyên pisporan de him jî kesên ku li ser vî zêde hûr bûne yanê vî alî de dibêjin ku ev erdhej kareseteka pir mezin derxistiye li ser derûniya Tirkiyê tevahî jî wê xwe diyar bike. Tedî divê ew ê de erdhejê de kesên ku yanê jiyana xwe ji dest dane bivêne vê êşeka mezin wê wê derxîne pêş û reqemê ku tên diyarkirin jî aliyê hikûmetê ve rastî pê nayên bawerkirin ji bo ku Dîmenên ku tên ser çapemeniya Tirkiyê an jî dîmenên ku di nav medya civakî de tên weşandin, evana tevahî ew bingeha vê rewşa hanê û xirab gelek baş jî diyar dibe. Ji bo wî jî tevahî em dikarin bêjin ku bala Tirkiyê li ser vê derê ye lê rastî derûniya gel jî xirab bûye vî alî de. Peyamnêrên Dengê Amerîka Eyûb Demîr ji Ankerê û Xedîcan Farkîn ji Amedê bi me re bûn. Gelkê spas. Dengê Amerîka, çavkaniyeka pêbawer ya nûçe û agahiyan. Bi rêya malper û platformên mîdya civakiya Dengê Amerîka, bala xwe bidin pêzanîn û nûçeyên cîhanê. Zarokek heft mehî duh şemwî li Hatayê bi saxî ji bin xerbeya avahiyeke erdhejê hat derxistin piştî ku 139 demjimêran di bin kavilî de mayî. Dengê girî û qîrînên bêhiş ji binê avahiyê dihatin bihîstin li demê ku tîmên rizgarkirinê bê rawestan hewl didan ku cihên kesên sax mayî nas bikin. Erkekî dî yê rizgarkirinê serketî bû dema zarokek du mehî û jinek pîr duh şemê dîsan ji bin xirbeyan hatin derxistin pêş rojan piştî erdheja ku li Tirkiyê û Sûriyê dayî. Li gora hejmarên ragihandî yên rayedarên dewletê li Tirkiyê li deh bajêran 13 milyon kes rastî zerara erdhejê bûne. Malbatek penaber ku ji Sûriyê ji ber şer û bihevçûnan koçî Tirkiyê kiribû, vê carê ji ber erdhejê ji Hataya koçî Mêrsînê kiriye. Arif Aslan ev raport ji wir şandiye. Muhammed Beko li gel malbata xwe piştî şerê Sûriyê nihe jî ji ber erdheja wêrankariya li Mereşê ji bajarê Hatayê koçî Mersînê kiriye. Ew di 2013 de ji ber şerê Sûriyê ji bajarê Idlibê koçî Hatayê kiribû. Avahiyê wan di erdheja roja Duşemê de hilweşiya û dayika Beko Sumeyye ya 50 salî canê xwe ji dest da. Piştî wê wêraniyê Beko jî malbata xwe wergirt û hate Mêrsînê. Lê ew li kolanan mane û nizanin dê kî ve biçin. Em hatin Tirkiye Hetayê di sala 2013 de. Me li vir kar kir û jiyana xwe berdewam kir û ev erdhej çêbû. Spas ji Xwedê re. Mala me tev de hilweşiya û bavê min û xaltîka min di bin kavilan de man. Me piştî sê saetan wan ji wir derxist. Xaltîka min jiyana xwe ji dest da lê bavê min baş e tiştek pêv tune ye. Spas ji Xwedê re. Malbata Beko li gel zarok û xizmên wî ji 17 kesan pêk tê û zarokê herî biçûk jî şeş mehî ye. Ew dibêje ku kes tune alîkariya wan bike. Beko got ku ew carekê ji ber şer ji Idlibê revîbûn, vê carê jî ji ber erdhejê ji Hatayê revîne û hatine Mêrsînê. Ji ber erdhejê em sê rojan di bin konekî diman. Bi rastî ew ne kon jî bû, ji bo ku em zaroka biparêzin. Ji ber hîna jî erdhej çê dibe û ziravê zarokan pê diqete. Erê, ev qedera Xwedê bû. Wezîrê Hewirdor û Bajarvaniyê Murat Kurum li Entebê ragihand ku erdhejê li ser jiyana 13 milyon rûniştvanên deh bajaran bandor kiriye. Bi taybet piştî destxistina benzîn û mazotê ji wan bajaran koça rûniştvanan dest pê kiriye. Li gor raporên xwecihî herî zêde mexdûrên erdhejê koçî bajarê Mêrsînê dikin. Ev malbate hêvî dike ku vê carê cihekî ewleh bibîne û jiyana xwe li wê derê berdewam bike. Lê ew nizanin rojên çawa li pêşiya wan in. Ev malbata ku ji 17 kesan pêk tê ji ber erdheja Hatayê hatibûne Mêrsînê, niha jî hin kesa alîkariya wa kir û wan dê bine cihekê ewleh ku ew wê derê çend rojan an jî demek dirêj wê derê bijîn. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Mêrsîn. Li Sûriyê ku şer û bihevçûnan bi salan e ji dera welat a aborî û tenduristî wêran kiriye û çend deverên welat jî di bin kontrola serhildayan de mane, alîkariyên mirovanî gelek yan bi başî nagehin wan cihên ku ber bi yan rastî erdhejiyanê bûne. Serokê Rêxistiya Tenduristiya Cîhanê Tedros Adhanom doh şambûyê gehişta bajarê Helebê ku bi bi erdhejiyê ketiye ber erdhejiyê wî alîkariyên mirovanî jî bi xwe re birine. Hikûmeta Sûrî dibêje wê rê daye gehandina alîkariyan ji bo deverên dervey kontrola wê. Hikûmeta Tirkiya jî dibêje wê du rêk vekirine ên sinûrî ji bo gehandina alîkariyên nêvneteweyî ji bo deverên jêr kontrola serhildayan li Sûriye. Rêveberiya Xweser a Bakur Rojhilatê Sûriyê jî ji bo alîkariya herêmên ku ber bi erdhejê ketine li şeşî Şibatê û ziyan giha ziyan dîtine karwanek alîkariyan amade kiriye, bi wî karwanê alîkariyan re sîh ton sotemeniyê û du ambulans in. Peyamnêrê Dengê Amerîka Mehmûd Balî agahdariyên pitir şandine. Rêveberiya Xweser ya Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji bo alîkariya herêmên Bakur Rojavayê Sûriyê yên ku di erdheja şeşî Şubatê de zirar dîtin kerwaneke alîkariyê amade kir. Alîkarî, sis sehrî sotemenî û du erebeyên alîkariyê ku ji gel hatin komkirin. Endamê Şaneya Krîzê ya Herêma Bakur Rojhilatî Sûriyê diyar kir ku ev ne kerwanê dawî ye û ew hewl didin ku xwe bigihînin hemû herêmên wêranbûyî ji bo alîkariya welatiyan. Zaten me gotî zincîr e, yanî zincîr namayeke. Ev ev zincîr wê ne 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 yek ne ev duf'a tenê ye. Zaten me wekû rêveberiya xweser taybet ji bo sotemeniyê me hinek hinek duf'eyên din hazir kirine. Niha îro tên hazirkirin li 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 deverên li deverên hundir yanî li aliyê Minbicê wan de re tên hazirkirin. Dema amade bûn ê derbasî deverên dîtirî Sûriyê jî bibin heta nekê. Ne tenê vî derî re hinek deriyê din jî em ê bi kar bînin. Her wiha Hevserokê Saziya Sotemenî ya Bakur Rojhilatî Sûriyê Salih Mihemed Xelef anî ziman ku tîkiliya wan bi rêxistinên mirovî yên li parçeyên din li Sûriyê re hene û ew amadkariyên hazirkirina kerwanên din jî dikin. نحن حاليا واقفين مثل ما ذكرنا انه بمعبر ام جلود عم ننتظر التنسيق. Em niha li deriyê Umm el-Culûd in ji bo şopdarî û derbaskirina karwanê alîkarî ya ku ji sotemenî û pêwistiyên din da ku derbasî aliyê din bibe. Tensîq bi alîkariya rêxistinên mirovahî re pêk tê. اللي عم تشتغل بالطرف الثاني. Hêjayî gotinê ye ku heya niha kerwanê alîkariyê li deriyê Umm el-Culûd yê di navber bajarê Minbicê û Cerablusê de ye û li benda erêkirina derbasbûnê ye. Lê ta niha erêkirina wê ji aliyê grûpên çekdar yên bi ser Tirkê ve nehatiye. Mehmûd Balî Dengê Amerîka, Herêma Minbicê. Zana Omer Peyamberê Dengê Amerîka li Qamişlo niha li Reqayê ye cihê ku karwanê alîkariyên mirovanî yên ku li Bakurê Rojhilatê Sûriyê hatin amadekirin lê rêka wan nehatiye dan derbazî herêmên dî bibin ku di destê di destê rejîmê de û yên opozisyonê de ne jî. Çima rê nayê dan peyamberî dengê me weke me gotî Zana Omer bi me re ye. Zana dem baş kî rê nade derbaskirina wî karwanê alîkariyan? Belê Dexîl dem baş xwe li Reqayê me niha kampanyeke pir mezin got ji Koalîsyona Civaka Sivîl li Bakur Rojhilatê Sûriyê her wiha bi piştgirî ji Rêveberiya Xweser tê amadekirin nêzîkî 50 kamyonên alîkariyan got ji herêma Firatê, herêma Cezîrê, herêma Reqayê tê bişandin bi aliyê dergehê Um Celûd yê girêdayî bi deverên Bakur û Rojhilatê Sûriyê got. Rojavayê Sûriyê ku jê kontrola opozîsyona Sûrî de ye. Heta dema amadekirina ana em zindî derbas dibin, ti erêkirin rêdan ji aliyê çekdarên bi ser Tirkiyê ve, çekdarên Sûrî yên opozîsyonê nehatin dan. Li gor agahiyekê ku fişarekê pir mezin ji aliyê Netewên Yekbûyî him jî ji aliyê Yekîtiya Ewropa him jî ji aliyê koalîsyonê tê kirin da ku ew rê bê vekirin û ew alîkarî derbas bin. Li gorî agahiyekê dawî got, hin nermbûn ketiye helwesta îtîlafê de, hikûmeta ser îtîlafê de ya opozîsyona Sûrî got, dibêje ew ê erê bike ji bo derbaskirina alîkariyan bi taybetî ji kesên ê civaka sivîl û ji êlên li deverê. Lê heta niha ev jî nehatiye tekezkirin li gorî peywendiyê me li gel dergehê Umîd Celûd yê ku her du deveran hev girê dide, heta niha jî ew alîkarî Ew alîkarî pitir çi ne zana? Niha li Reqayê bi taybetî li gorî şopandina me bi destpêkê du cûreyên herî sereke yê alîkariyan hene. Yek jê derman in ku du kamyonên ewana bi taybetî ji bo dermana hatine amakirin. Li aliyekî din alîkariyê ku li ser dergehê hatine sekinandin piraniya xwe sûtemenî ye, li aliyekî din jî kon in û pêdiviyên xwarinê ne. Belê. Belê baş e ji Herêma Kurdistana Iraqê ku deng û bas hebûn wan alîkarî şandine. Niza rê hatiye dan gihane negihane te çi agahîdarî li ser wê hene? Belê ji xwe Komela Berzanî ya Xêrxwazî di kerwanên alîkariyê derbasî Efrînê kirin, derbasî li herêma Efrînê kirin lê ew ne bi rêka Bakur û Rojavayê Sûriyê derbas bûne, ew bi rêka dergehê Brahîm Xelîl derbasî Tirkiyeyê bûne û paş li berê xwe dane herêma Efrînê li wê derê derbas bûne û alîkarî bela kirine. Ji xwe hatina wê wan kerwana kerwanê alîkariyê ji aliyê Herêma Kurdistana Iraqê ber wê herêmê ve Cihê pêşwaziyekî pir baş bû ji aliyê Kurdên kêm ê ku li wê derê mabûn. Li alîkî din hîn alîkariyên ku pêwîst li gorî peywendiyên ku me kirin bi Heyva Sor a Kurdî re li vê derê ku ew alîkarî û kerwanên alîkariyê li ji herêma Silêmaniyê, ji parêzgeha Silêmaniyê deverên din tên hazirkirin wê bên deverên Bakur Rojavayê Bakur Rojhilatê Sûriyê ku ji vê derê ji bo taybetî deverên mîna Şêx Meqsûd li Helebê ku tax û Eşrefiyê ku ew taxên Kurdan e li wê deverê bi taybetî jî wê hewl bê kirin ku ew alîkarî werin derbaskirin herêma ji Dêrisê jî ku hejmarekî baş Kurdan li wê derê mayî û di bin kavila dimane li gorî agahiyên ku ji wê derê ku paşguhxistinek heye ji aliyê tîmên hewarçûnê ve ku gelek Kurd li gorî serjimarê 182 Kurd Ji Dêrsê hatine mirin di encama erdhejê de û piraniya wan heta niha jî laşê wan di bin wêranbûnê de mane. Helbet piraniya wan li bajarokê Cindrîsê bûne. Gelkî spas Zana Omer Peyamnêrê Dengê Amerîka li Qamişlo ku niha li Reqayê bi me re bû rastexwe. Gelkî spas. Wek me gotî, bajarê Cindrîsê yê herêma Efrînê ji ber erdheja şeşî mehê rastî ziyanek mezin hatibû, bi sedan welatiyên wê bûne qurbanî ji bo serxweşiya yan sersaxiyê bi kes û karên bi kesên jiyana xwe ji dest dana, malbat û xizmên wan kesên wan li penageha Şehba konê şîniyê vegirtina û tiştê hatî serê wan kes û karên wan bi Newroz Reşo re Peyamnêra Dengê Amerîka parve kirine. Malbat û xizmên qurbaniyên bajarê Cindrêsa Efrînê ku di erdheja şeşê mehê de jiyana xwe ji dest dane, li bin çadira sersaxiyê li penageha Şehba tevî derbiderên Efrînî li hev kom bûne. Li vir her kes hestên şîn û hindabûna hezkirî û xizmên xwe dijî. Cîhad ku pênc kes ji malbata xwe hinda kirine, ji ber kêliyên tenê hiştina wan ew xemgîn e. Piştî vê bînayê na ketin wek xeberê me gihîştê kesid me li wê derê hindik bûn. Bînayê alîkariyê wana kesî nikanîn yanê vê re ev aliyetna tune bîn. Vê re harikirina û kesid gil wir jî wek xeberê me gihîştê aliyet danîn bes ji xwe re vedikirin û nedihîştin kesin din jî herin wana înqaz kin heta rêk jî lê girtin. Erdhejê wêraneke mezin li bajarê Cindrêsê çêkiriye ku ji bilî 257 avahiyên ku bi temamî hilweşiyane, 1100 avahiyan jî zerar dîtine û nema lê tê rûniştin. Di nava vê rewşê de gelek malbat bê cih mane, derbider li ber sermê di nava zeviyan de dimînin. Loma pêwîstî bi alîkariyan heye. Cîhad li ser pêdiviyên malbata xwe yên li hundir Cindrêsê sax mane, wiha got. Xanî di wana xerabîne, ci tune ne yanê ci tune ne lê xew kin, li derve xew dikin va sermê va sarbînê yanê heya malê wan jî tune ne. Ema ê çawa bibe em dixwazin alîkariyê her mirovekî Yanî heva tiştekî însanî ye, gerek e meriv tiştna din va girê nedê. Hejmara qurbaniyên li Cindrêsê ta niha 700 kes derbas kiriye ku eger heye hejmar hîn du qat bibe. Çimkî gelek malbat di bin kavilan de mane. Erdheja wêranker, birînên kesên ku windahiyên wan di bin kavilan de mane, Vekirî dihêle. Newroz Reşo Dengê Amerîka. Belê tîmên rizgarkirinê yên Herêma Kurdistana Iraqê jî beşdarî hewlên rizgarkirina xelkê bin xirbeyan de dikin. Di yek ji erkê wan de ev vîdyo gihaya Dengê Amerîka. سەیارەیەکی سپی هەیە ئەڵێ بێ ناوەکەی بگەڕێن هی خۆیانە. سانا گیان زۆر بە وریایی چونکە بیناکە لایتەکەی بدەنێ. تەواو تۆ لێرە ئازت لێ شتێ. ئاگاداری خۆتان بن جزم و جلوبەرگ هەمووتان خۆدە بەرچاون لەبەرتان بیدەن. نەوزاد گیان نەوزاد زۆر بە جوانی بگەڕێن سارێکی سپی هەیە دەبڵە بگەڕێن بیدۆزنەوە. ئەو سارە چۆ دیارە سەر بەرەو سیارەیە. مامە بێوار گیان توخوا ئاگات لە برادەران بێ بە سەیفتیش داخل بن جازەکەی با بەرێ. کاکە مقدم بێوار چونەکە جەماعەتی خوای برد ئەگەر شتێک بۆ و پەیامنێرên Dengê Amerîka li deşta Neynewa Kawa Umer û ji Hewlêrê Ehmed Zêbarî bi me re ne ji bo agahiyan sebaret hewlên saziyên mîrî û sivîl li Herêma Kurdistanê û li Iraqê ji bo komkirina alîkariyan ji herêmên erdhejê re li Sûriya û li Tirkiyê jî Lê berî wêna me raportek ji deverên Êzidiyan heye ku li wir saziyên sivîl û xelk alîkariya didin ser hev ji bo qurbaniyên erdhejê. Kawa Umer seredana navendên komkirina alîkariyan kiriye û ev raport gihandiye. Nûke li zorbey deverên Herêma Kurdistana Iraqê kempînên xirvekirina harîkariyan danayne. Bo berkeftiyên erdheja li Tirkiye û Bakurê Sûriyê, lewma deşta Neynewa ji evê çendê bê behir nebûye. Li deverên Êzdiyan nûke ev kempîne hatine ragihandin, lê zorbey harîkariyan tenê pare tête xervekirin da ku qurbaniyên erdhejê sodê lê werbigirin. Em bînîn her çi de'meke bête kirin. Madî jî îhtîmal meselen tu dê wî madeyî pêşkêşî wê binemalê key ew bêhtawîstiyê xwe dê pê kir ka çî pêdawîstî ye. Îhtîmal malekê meselen deh beteniyê te pêdawîstî erzaqî ye. Pêdawîstî kelûpelêt xwarinê ne, dê bi xwe kelûpelê xwarinê kirin çêtir e ji pêdawîstê dî. Me pere kom kiriye û hindek kelûpelê dî çêkir. Em hatin wekî ev karesata li Kurdê me Tirkiye û Sûriye de çêbî wekî karesa wekî em karesata me ya Şingarê çawa wan harîkariya me kir em ji erkekî xwe mirovatî em rabîn. Bira dest xweş Xwedê xêra we qebûl ket. Bêguman ev pare bi pisole û belge dihête wergirtin ji bal nînerên hikûmeta Herêma Kurdistanê ve û deverên Êzdiyan li holên bingehên Laliş pêşwaziyê li xelkî dikin. Ez bawer dikim ew lê qewma wê dirî ji lijneke hatiye pêkînan ekîd. Ew pare dê pêwîstî wan lê qewmayî wan xelka dê baştir bi wan kirin. Ka çî pêwîst in yanî. Meselen xwarina û vexwarina cilûbergên îhtîmal em bibin ne qiyasa wan bin. Îhtîmal ne mihtacî hin tişta bin. Qurbaniyên erdheja li Tirkiye û Bakurê Sûriyê rûy dayî bû sedema kuştin û birîndarkirina hezaran xelkê sivîl. Lewma gelek welatan destê harîkariyê bo dirêj kiriye û deverên Êzdiyan bi goreyî biryareka Mîrê Êzdiyan ewan zêdetir pare pêşkêş kirîne. Belê dîsan em vegerin cem Kawa Omer, PM'ê Dengê Amerîka li Deşta Mûsilê û Ehmed Zêbarî li Hewlêrê. Kawa me dixwastin bizanin yanî ew alîkarî ku li wan deveran tên komkirin em me dît di raportê de piraniya wê pere bû. Ji ber çî piraniya pere ne û ew dibêjin ew ê ji kî dirê re bişînin çunku em dizanîn gelek dever in him li başûrê rojhilatê Tirkiye him jî bakurê rojavayê Sûriyê ne. Belê. Dexîl weko ya diyar ku li gişt dever û komalgeh û şarên Herêma Kurdistanê kempîne hatine ragihandin bo xirvekirina harîkariyan bo qurbaniyên erdheja li Tirkiye û Bakurê Sûriya rûyday. Lewma deverên Êzdiya jî ji vê çendê bê behir nebûyne belê her digel rûydana evê erdhejê Mîr Hazim Tehsîn Beg Mîrê Êzdiyan biryarek derkiriye ku Her take kesekî êzdî şiyan hebîtin harîkariya evan qurbaniyan biketin, eger şiyanên parey hebîtin parey pêşkêş biketin gelek baştir e. Lewma li zêdetirî deh holên bingehên Laleş li sinorê parêzgeha Duhokê û Deşta Neynewa kempîne li wan hola hatine ragihandin û xelkê êzdî bi awayekê berçav yê beşdariyê dikin yê para pêşkêş dikin. Da ku harîkariya xelkê Tirkiye û Sûriya bikin. Her wisa dexîl min divêt ez amaje bi wê çendê bikim ku îro di press konferansekî de li Duhokê Mîr Hazim Tehsîn Beg komekê parey pêşkêşî kargeriya parêzgeha Duhokê kir ku bigehîne qurbaniyên erdheja li Tirkiye û Sûriya rûy day. Te behsa wê çendê kir dexîl ku çi mîkanizmek heye ev pare dihête veguhastin û çawa dihête wergirtin. Her wekû min di raportê de diyar kirî ku ev pare bi pisole û belge dihêne wergirtin. Her dîsan bila em ji bîr nekin ku êzdî nehatîne veqetandin ji kargêriya parêzgeha Duhokê di evê prosesê de. Belku ew radestî parêzgeha Duhokê dikin û parêzgeha Duhokê bi navê Hikûmeta Herêma Kurdistana Iraqê digehîn te qurbaniyên erdheja li Tirkiye û Bakurê Sûriye rû day. Belê de. Belê. Belê dîsan em dizanîn ku Rêxistiya Xêrxwaza Barzanî jî ji roja yekiya erdhêjê were dest daye kempêneka alîkariyan Ehmed Zêbarî peyamê Dengê Amerîka li Hewlêrê bi me re ye. Ehmed yanî kempêna wan ya dest pê kiriye em dizanin ew rêxistiyek bi tir rêxistiye ji xelkê dî ku dest bi daye komkirina alîkariyan. Heta çendî kempêna wan yanî niha serketiye yanî niha wekû dibêjin germ e ji bo komkirina alîkariyan û bi çi rêkê ye wan? Kempîna wan berdewam e yanî germ e. Bi rojane peywendiyên wan digel Herêma Kurdistanê berdewam in ji ber ku ew bi tevaya staf û karmendên xwe ve di çend aliyan de daxilî nava Tirkiyeyê û Sûriyeyê bûyne. Ji bilî wê yanî li Hewlêrê bi tenê şeş kempîn hatine ragihandin û ev kempîne alîkariyan kom dikin. Ev yek ji wan kempînayê ev hikûmî ye. Ji bal Mesrûr Barzanî Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê biryar hatiye dan ku kempîn were ragihandin. Ji bilî vê kempînê pênc kempînê din yên bajarê Hewlêrê hatine ragihandin. Heta niha li gorî wan agahiyên min tu rêgiriyek li hember tu kempînekê nehatiye kirin. Digel wê çendê ku hin agahî hene ku di bajarên din hin hewl hebûn ji bo rêgiriyan kempînê cuda cuda. Lê li Hewlêrê tu rêgiriyeke wiha nebûye. Dexîl ez dixwazim behsa sê kempînê cuda cuda bikim di warên siyasî û di warên bîr û boçûnê cuda cuda yên wan de. Bo nimûne Hikûmeta Herêma Kurdistanê kempîna wan cuda ye. Li hember de parteke opozisyonê heye hin rêxrawên wê partê nizîk wê partê ku Yekgirtûya Îslamî ye kempîna wan jî gele berfireh e li Hewlêrê bi rê ve diçe. Li hember de Kempîna HDP'ê heye li Hewlêrê. Ez digel nûneratiya HDP'ê jî yanî gelek axiftim. Nûneratiya HDP'ê kempîna wan ji bo heyama yek meh e li Hewlêrê tê ragihandin û xelkekî mezin qesta van kempînan dike li bajarê Hewlêrê. Beriya ez bêm bernameyê dexîl ez digel parêzgarê Hewlêrê Umêd Xoşnaw axiftim. Min behsa van hemû kempîna kir. Got ev kempînên milî Tu peywendî li cem me li grûp û aliyan venîne giring ew e aliyên mirovî giring ew e alîkariyên wan bigehin wan kesên ku li wan e qewimiye li Tirkiyeyê û Sûriyeyê belê dexîl. Û mesela mîkanîzma gihandina wan, sanahîkirina gihandina wan helbet ew layanê layanekî dî gelek giring e. Ji bo wêna hûn çi dizanin kawe yanî te çi agahî ser wê hene berê ez biçim cem Ehmedî careke dî kawe. Belê Dexîl. Mîkanîzma gehandina ewan harîkariya bo qurbaniyên Bakurê Sûriya û Tirkiya ew e ku lijnek hatiye raspandin Dexîl li sinorê parêzgeha Duhokê pêşwaziya ewan kempîna diket ewên min amaje pê kirî çi pare bin çi kelûpel bin bes wekû min amaje pê kirî ku zêdetir li deverên Êzdiya pare têne xirkirin bi rêka Eger gund bîtin bi rêka muxtarî, eger nahiye bîtin bi rêka mudîrnahiyeyî û hosa heta digehîte parêzgehê Duhokê û li wêrê lijneyeka taybet heye evan para kom dikin û digehîne qurbaniyên erdheja li Tirkiye û Sûriye rû day. Belê Ehmed tu çi dibêjî bo mesela bi sanahîkirina gihandina wan alîkariyan di rêkê sinûrî re helbet ji ber sinûran? Dexîl ji xwe rêgirî nekirin ji van hemû kempînan bi awayekê berfireh ew e ku Hikûmeta Herêma Kurdistanê weke parêzgarê Hewlêrê jî gotiye min hemahengî heye û li jêr serperiştiya Hikûmeta Herêma Kurdistanê wê derbas bibin ji ber ku pêtivî bi hemahengî û asankarî û peywendiyên Hikûmeta Herêma Kurdistanê digel Hikûmeta Tirkiyeyê jî helbet li Tirkiyeyê jî ji bo Rojavayê Kurdistanê. Dexîl hin balge gehiştine dest min yanî yên Alîkariyên Saziya Xêrxwazî ya Barzanî, ez dixwazim wê yekê jî bêjim ku nêzî 10,000 jemên xwarinê derbas kirine. Bi dehan otombêl, şofer û hefare di rê de ne diçin wan welatan ji bo derxistina evên ku li jêr dar û ber û paşmawan dane. 7000 betanî birine weke ew dibêjin 426 kartonên birine, 400 nexweş dîtine û seredana wan kirine û birîndaran. Yanî ew berdewam tîmên wan di çend aliyekan de daxil bûne. Aliyê tenduristiyê, aliyê xwarinê ye. Bi berdewamî ew her li destpêkê li wir in û çaverê tê kirin ev kempînên vir jî weke min gotî bi alîkariya Hikûmeta Herêma Kurdistanê hemahengiya wan derbazî wan her du welatan bibin. Yanî kempîn heyatê germ dibin û xelk bêtir seredana wan kempînan dike. Belê. Helbet helbet mesela alîkariyê ji bo karesateke wesa dê bidome. Wê bi meha û bi salan jî vekêşe. Lê diyar e niha ku alîkariyên lezgîn divê bigihan ji ber ku xelk ji ber xwar nebûna, kêmbûna xwarinê û ji ber sermayê jî ew alîkarî gelekî giring in. Lê mesela avadankirin yan hilanîna wan paşmaya piştî demek dî erkê hikûmeta û rêxistinên cîhanî Ehmed Ehmed Zêbarî peyamê Dengê Amerîka li Hewlêrê û Kawa Umer li Deşta Neynewa gelkê spas ji bo we. دانیشتوانی کالیفۆرنیا کاردەکەن بۆ یارمەتیدانی ڕزگاربووانی بوومەلەرزەکان لە تورکیا و سووریا بە کۆکردنەوەی و ناردنی جلوبەرگی گەرمی زستان و پێداویستییە سەرەکییەکانی دیکە. Ji serê spêdê ve ye niştecihên Los Angelesê alîkariyên mirovî di nav de cilûbergên germ û pêdiviyên din tînin vê mizgeftê da ku ji bo Tirkiye û Sûriyê bên şandin. Em ji bo gelên Tirkiyê cilên zivistanê berhev dikin. Wekî ku em dizanin Tirkiye rastî felaketeke mezin hat û di vê demê de her mirovek, ji bawermendên misilman an jî ne misilman heke zirarê bibîne, em hîs dikin ku divê em alîkariyê bikin. Divê em bersivê bidin. Min çend cil şandine vir. Pêdiviya me zêdetir bi betanî û cilên zivistanê yên bi vî rengî heye. Niştecihên li seranserê Kalîforniyayê alîkariya bi rizgarbûyên erdhêjê berhev dikin. Nurdan Çivî li bakurê Kalîforniyayê ye, stranbêj û xwebexş e. Bi salan e diravan berhev dike da ku zarokên Tirk bihên perwerdekirin. Dibe ku li şûna em zarokan bişînin dibistanê û borsê bidin wan. Dibe ku em diravan ji bo avakirina dibistanê nû bi kar bînin. Ji ber vê yekê em dê diravên ji bo dabînkirina pêwîstiyên bingehîn bi kar bînîn. Karsaz Murat Karslıoğlu ji bo gihandina alikariyên mirovî yên ji navendên komkirinê heta balafirgehên San Francisco û Los Angelesê hemû kamyonên fîrmaya xwe şandine. Di piraniya pakîtan de ji bo jin û zarokên biçûk cil û belgên germ û pêdiviyên paqijiyê hene. The only thing we can do from. Tiştê em dikarin bikin li vir ew e ku em ji wan re tiştên ji bo jiyanê pêwîstên dabîn bikin. Betanî, çadir, ji ber ku herî kêm sê heta şeş mehên pêşiya me dê ji wan re dijwar bin û paşê jî başbûn dê salekê bikêşe, belkî dirêjtir. Tîmên rizgarkirinê yên Amerîkayê li gel seyên xwe yên lêgerînê li ser rêya alîkariyê ne û bi tonan alîkariyên mirovî gel xwe dibin. Xelkê Kalîforniyayê karesatên bi wî rengî pir baş dizanin. Eyalet bi xwe li ser faya San Andresî ya pir çalak e û li herêmê metirsiya erdhejên bi hêz û xeternak heye. Raporta Angelina Bagdasaryan, Cet Ozel, Dengê Amerîka. Çalakwanê dîjîtal radegihînin ka pexşî witarekî Îbrahîm Reîsî Serokî Serokkomarî Îran rojî şeme duênê be boney şoreşî îslamî salî 1979 ka li ser televîzyonî fermî bilaw dekirayewe hak کردووە. گروپی عەدالەت عەلی لە تۆری کۆمەڵایەتی تویتەر گرتەیەکی ڤیدیۆیی ڕاگرتنی وتارەکەی ڕەئیسی بڵاو کردەوە و تێیدا داوا لە ئێرانییەکان کرد کە پارەکانیان لە بانکە گەندەڵەکانی ڕژێم بکشێنەوە و هەفتەی داهاتوو بڕژێنە سەر شەقامەکان. ئەم گروپە لە ژمارەی تایبەتی خۆی لە تۆڕی تویتەر بەڵاوی کردووە کە پەیامی مەرگ بۆ خامەنئی، مەرگ بۆ شۆڕشی ئیسلامی، مەرگ بۆ کۆماری ئیسلامی لە پەخشەکاندا نیشانداوە. لە مانگی تشرینی یەکەمدا عەدالەت عەلی پەخشی ڕاستەوخۆی تەلەفزیۆنی دەوڵەت پچڕاند کە ئایەتوڵڵا خامەنئی ڕێبەری باڵای ئێران لەگەڵ بەرپرسانی دەوڵەت کۆدەبووەوە بە دەقێک لەسەر شاشەکە خوێنی نووسرابوو خوێنی گەنجەکانمان لەسەر دەستی ئێوەیە. لە چەند مانگی ڕابردوودا و بۆ خۆپاراستن لە دەستگیرکردن ژمارەیەک زۆر چالاکوانی کوردی ڕۆژهەڵاتی کوردستان هەڵاتوون و ڕوویان کردووە هەرێمی کوردستان. ئایا دۆخی ئەو چالاکوانە چۆنە؟ دلشاد ئەنوەر پەیامنێری دەنگی ئەمەریکا لە کەرکوک ڕاستەوخۆ لەگەڵماندایە. دلشاد ئەم کاتەت باش، ئەو چالاکوانە لە چ بارودۆخێکدان؟ ئەم کاتەت باش. دەخیل دیارە بە پێی ئامارەکان، ئامارەکانی ڕێکخراوی هەنگاو بۆ چاودێری. مافەکانی مرۆڤ ئاماژە بەوەکەن کە تاکو ئێستا نزیکەی 60 چالاکوان و سەرپەرشتیارانی خۆپیشاندانەکانی ناوچە جیاوازەکانی ڕۆژهەڵاتی کوردستان ئێرانیان جێهێشتووە و ڕوویان لە هەرێمی کوردستان و هەندێکیشیان لە تورکیا کردووە و ئەوان ئاماژە بەوەکەن کە زۆربەیان لە هەرێمی کوردستان من قسەم لەگەڵ حزبە کوردەکانی ئێرانە کرد ئەوان باسیان لەوە کرد کە هەندێک لەوانەی کە لە ئێران هەڵاتوون هاتوونەتە ڕیزی حزبە کوردیەکانەوە پەیوەندیان بەوانەوە کردووە ئێستا لای ئەوانن بەڵام بەشێکی تریشیان دابەش بوون بەسەر شارەکانی هەولێر و سلێمانیا و لەوێ نیشتەجێ بوون و ئەمەوێ ئاماژە بەوە بکەم من قسەم لەگەڵ هەندێک لەو چالاکوانە نەکرد ئەوان ئاماژەیان بەوە کرد کە سەرباری ئەوەی کە ئەوان هەڵاتوون ئێران با بڵێن لێبوردنی بۆ چالاکوانان دەرکردووە و بەڵام ئەوان ئاماژە بەوەکەن کە متمانەیان بە لێبوردنەکان نییە و پێیان وایە کە ئازادکردنی هەندێک لە چالاکوانانیش بە شێوەیەکی کاتیە و دیسانەوە دەستگیر دەکرێنەوە بە تۆمەتی جیا بۆیە زۆرێک لەو چالاکوانانەی کە هەڵاتوون هاتوونەتە هەرێمی کوردستانەوە بەشێکیان پێشتر دەستگیر کراون و بە کەفالەت ئازاد کراون و بەشێکی تریشیان لەلایەن دادگا و با بڵێین دام و دەزگا ئەمنییەکانی ئێرانەوە داوا کراون پێش ئەوەی کە دەستگیر بکرێن هەڵاتوون. باشە بێجگە لەوانەی کە چوونە ناو حزبەکان، ئەوانەی لە ناو شارەکان تا چەندێ ئازادی هاتوچۆنیان هەیە و بارودۆخی بارودۆخیان لە ڕووی ئابوورییەوە چۆنە؟ دەخیل بێگومان ئەوانەی کە هاتوونەتە هەرێمی کوردستان بەو پێی کە خۆیان هاتوون و هیچ مڵک و سامانیان لەگەڵ لەگەڵ خۆیان نەهێناوە بۆیە بێگومان زۆرێکیان لە ڕووی ئابووریەوە ئەکرێ بڵێن لە ڕووی ئابووریەوە لە دۆخێکی سەختدان و بێگومان هەمویان گرفتی ئابووریان هەیە بە تایبەت هەندێک لەوانەی کە ماڵ و منداڵیشیان لەگەڵایەوە پێویستیان بە شوێنی نیشتەجێبوون و پێویستیان بە سەرچاوەی بژێوی هەیە، ئەمانە بێگومان تووشی گرفتی دارایی ئەبن و دۆخەکە لەم کاتەیا کە ئەوان تازە هاتوون بۆیان سەختە، بەڵام ئەوانەی کە خێزانیان نییە و بە سەڵتی هاتوونەتە هەرێمی کوردستان و پەیوەندیان بە هێزە کوردیەکانەوە کردووە ئەوانە گرفتێکی ئەوتۆیان نییە. باشە حکومەتی عێراق دەوترێ کە باس لە ڕێکەوتنێک لەگەڵ هەرێمی کوردستان دەکات بۆ ئەوەی چەککردنی هێزە کوردیەکان ئەوانە پەیامیان گەیاندووە پارتەکانی ئەوانەی کە کوردستانی ڕۆژهەڵاتن؟ دەخیل دیارە ئەو پەیامەی عێراقیەکان نایشارنەوە و محەممەد شیاع سوودانی لە گفتوگویەکدا لەگەڵ ڕۆژنامەی شەرق الاوسط بە ئاشکرا باسی لەوە کردووە کە پلانیان هەیە و گفتوگویان لەگەڵ حکوومەتی هەرێمی کوردستانە هەیە بۆ ئەوەی کە کامپی هێزە کوردیەکان لە هەرێمی کوردستان دابخرێەوە لە چەک داماڵرێن بەڵام من قسەم لەگەڵ عەتا سەقزی بەرپرسی پەیوەندەکانی کۆمەڵەی شۆڕشگێڕی زەحمەتکێشانی ئێران کرد ئەو باسی لەوە کرد کە بە بەردەوامی فشاریان لەسەرە بەڵام تاکو ئێستا حکوومەتی هەرێمی کوردستان بە ڕاستەوخۆیی ئەو پەیامەیان پێ نەگەیاندوون کە داوایان لێ بکرێ کە چەکەکانیان دابنەن، ئەگەرچی زۆرێک لە هێزە کوردییەکان چەکدانان ڕەتەکەنەوە و ئاماژە بەوە ئەکەن کە ئەوان هیچ گرفتێکیان دروست نەکردووە لە ناو خاکی هەرێمی کوردستان بۆیە بەڵام لەگەڵ ئەوەشدا فشارێکی زۆر نەک تەنها لەسەر حزبە کوردیەکان بەڵکو لەسەر هەرێمی کوردستانیشە بۆ ئەوەی کە ئەم هێزانە لە چەک داماڵێت. دلشاد ئەنوەر پەیامی دەنگی ئەمەریکا لە کەرکوک لەگەڵمان بوو سپاس. پشتی ئەردهەژا مەزن کو زیانەک مەزن گەهاندیە هەرێمێن فرەه لە تورکیا و لە سوریە، ئەمەریکا سۆز دایە زێدەتری 85 ملیۆن دۆلاران ئالیکاریێن مرۆڤانی بشینە وان دەڤەران. ئەو ئالیکاریە ئاژانسا ئەمریکی ژ بۆ گەشەکرنا نێف نەتەوەیە، خوارن، ئاڤ، دەرمان و کەرەستێن تەندروستی و هەروەسا پێداویست. تیێن ڤە حەواندنێ ژ کەش و هەواێ سار. ئەم گرتە ڤیدیۆیانەی درۆنێکی دەنگی ئەمریکا گرتوونی، قەبارەی زیانەکانی کاولکاری زەویلەرزەکە دەخاتەڕوو، ئەوەی ڕۆژی دووشەممەی ڕابردوو تورکیا و سوریای هەژاند. هەوڵەکانی فریاگوزاری هێشتا بریتییە لە هەڵمەتەکانی ڕزگارکردن. گرتە ڤیدیۆیەکانی فڕۆکە درۆنەکەی دەنگی ئەمریکا گرتوونی ئەوە پیشان دەدات لەو دەمەی کارمەندانی فریاکەوتن و بەهاناچوون ڕۆژی پێنجشەممەی ڕابردوو ئەم کوڕە تەمەن 11 ساڵانە و سێ کەسی دیکە لە شاری هاتای لە تورکیا ڕزگار دەکەن. ئەوەی لە سنووری سووریاوە نزیکە. ویلایەتە یەکگرتووەکانی ئەمریکا هەوڵەکانی فریاگوزاری خۆی چڕ دەکاتەوە. ئاژانسی ئەمریکا بۆ گەشەکردنی نێودەوڵەتی پەیمانی پتر لە 85 ملیۆن دۆلاری یارمەتی دا، دوای ئەوەی ئانتۆنی بلینکنی وەزیری دەرەوەی ئەمریکا لەگەڵ هاوتای تورکی دوا بۆ دڵنیابوون لە پێداویستیەکانیان. من بابەتی یارمەتیەکان بۆ وەزیری دەرەوەمان و تورکیای هاوپەیمانمان بەجێ دێڵم بۆ ئەوەی باسی پێداویستەکانیان بکەن، بەڵام وەزیری دەرەوەی تورکیا هێندێک داواکاری تایبەتی لە ئانتۆنی بلینکن کردووە. ئێمە هەرچی لە تواناماندا بێت ئەنجامی دەدەین بۆ جێبەجێکردنی ئەو پێداویستیانەی کە تورکەکان داوایان کردووە. نێد پرایس ئەوەی پشتڕاست کرد کە تیمەکان لەوێ لە قۆناغی پێویستی گەڕان و هەڵمەتی بەهاناچوون دەمێننەوە. ویلایەتەکگرتووەکانی ئەمریکا دوو تیمی راهێنراوی ئاست بەرزی گەڕان و ڕزگارکردنی ڕەوانەی تورکیا کردووە، هەروەها جۆن کێربی ڕێکخەری کاروباری ئەنجومەنی ئاسایش بۆ پەیوەندییە ستراتیژییەکان ڕۆژی هەینی لە کۆشکی سپی ڕوونی کردەوە. ئەم تیمانەی پێکەوە نیزیکەی 200 کەس لە خۆ دەگرن و ئامێری تایبەتی و هەروەها سەگیان پێیە. تیمەکان بە هاوکاری فڕۆکەی هەلیکۆپتێری لەشکری بلاک هۆک، ی ئەمریکایی توانیویانە ئاستی هەڵمەتەکانی گەڕان فراوان بکەن. جۆن کێربی ئەوەی پشتڕاست کرد کە وەزارەتی بەرگری ئەمریکا کەشتییەکی فڕۆکەهەڵگری ڕەوانەی دەریای ناوەڕاست کردووە لەو شوێنەی لە تورکیاوە نزیکە بۆ وەڵامدانەوەی ئەوەی ئەنکەرە بە گونجاوی دەزانێت. ئێمە لەگەڵ هاوتای تورکی لێرە پێکەوە کار دەکەین بۆ دڵنیابوون کە ئەوەی بۆیان دابین دەکەین ئەوەیە کە ئەوان پێویستیان پێیەتی و هەوڵ نادەین سیستمەکەیان بەو کەرەستانە سەرقاڵ بکەین کە پێویستیان پێی نییە. ڕۆژی هەینی کاروانێکی یارمەتیی نەتەوە یەکگرتووەکان لە تورکیاوە پەڕییەوە بۆ باکووری ڕۆژئاوای سووریا بۆ ئەو ناوچەی وا لە ژێر دەسەڵاتی سەرهەڵداواندایە، ئەوەش دووەم کاروانی فریاگوزاریی نەتەوە یەکگرتووەکان بوو بۆ وڵاتی سووریای وێرانبوو بە جەنگ. ویلایەتە یەکگرتووەکانی ئەمریکا داوای لە حکومەتی سووریا کردووە ڕێگە بە گەیشتنی کۆمەکی فریاگوزاری بدات بۆ سەر.